Niha Mihemed Elî Ebûlhêl, Serokê Tîma Xwebexş ya Enkîdo ji bajarê Dîwaniyê li gel me ye, mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Dem baş ji bo we, spas ji bo vê mazûvaniyê. Bêguman Helebce yek ji bajarên xweş yê Herêma Kurdistanê ye. Lê çima we di vê demê de biryar da ku seredana Helebce bike? Destpêkê spas ji bo we li ser vê derfetê da ku em dengê xwe bigihînin Herêma Kurdistanê da ku genc amade bin. Destpêkê ez dixwazim tîma xwe ji bo te pênase bikim. Gelek destpêşxeriyên xwe yên xwebexşî hebûn li Iraqê. Birêz Birêz Mihemed hem dengê te hem dîmenê te qut bûne. Eger hevkarê min vê pirsgirêkê çareser bikin em ê car din bêne cem te ji bo ku em bizanibin ka plana we çi ye, projeyên we çi ne, çima bi taybetî we xwest dest bi seredana Helebce bikin di vê çarçoveya seredana ji bo Herêma Kurdistanê gelo ka bajarên din jî di ecindeya we de heye karê we dê çi be li Helebcayê. Baş e hevkarê min bêjin niha mêvanê me amede ye. Tu dengê min dibihîzî kak Mihemed? Belê deng zelal e. Îca her li ser pirsa min ew bû çima baş e. Bînera bîneran bide naskirin û çima we seredana Helebceyê. Destpêşxeriya xwe bi navê Enkî daye da ku em kultûr û gencan em vegerîn şaristaniya wan. Me serdana sê parêzgehên Iraqê kir, parêzgeha yekem Kerkûk bû, me sê roj lê derbas kirin, me 20 cihên şûnwarî dîtin, piştre em çûn Duhokê, em çûn deverên geştyarî û olî û şûnwarî û îro em ê serdana Helebçeyê bikin vê hefteyê. Em ê hevdîtineke gelek ciwan li gel birayên xwe li bajarê Helebçeyê em ê sê rojan li wir bimînin. Em 20 xortan ji hemû parêzgehên Iraqê hildibijêrin û ev yek tên hilbijartin li gor mekanîzmayeke diyarkirî ji aliyê me ve. Hevgirtina civakî li cem me heye û aştî heye di navbera hemû pêkhateyên Iraqê de. Sedemek diyarkirî heye ku we Helebce li ser wê bingehê hilbijartibe? Bajarê Helebçeyê mixabin gelekî girîngî nebiriye weke Hewlêrê an Duhokê, piraniya gencan naxwazin ku ev bajar xwedî şûnwareke û xelkê xwe rastî Stemkariyê û binpêkirinan hatiye, em dixwazin va tiştî zelal bikin, girîngiyê bidinê. Çar qezayên Helebceyê em dixwazin bibînin, çi xurt tê de hene, em dixwazin ew çand tevlî hev bibin û di navbera bajarên Iraqê yên din. Di heyama van sê rojên ku hûn li Helebce dimînin, plana we çawa ye? Hûn ê çi bikin li Helebce? Destpêkê hemahengiya me li gel Dîwana Parêzgeha Helebce heye da ku em bi parêzgara Helebceyê re bicivin, piştre em ê berê xwe bidin kenîse û perestgeh û kultûra heyî, cihên ku rastî wêranbûnê hatî, piştre qonaxên te re derbas bûyî heta bajar bûye bi vê ciwaniyê. Te got ku hûn ê li gel gencan, li gel ciwanan rûnên. Di her seredanekê de bo her bajarekî hûn çend gencan hildibijêrin ku bibin endamên tîma we? Destpêkê de endamên tîmên me 250 endam in, lê di her serdanekê em 15 20 kesan hildibijirin da ku nûnertiya parêzgehên xwe bikin. Baş e. Ev bîrokeya we ji bo çi ye? Yanî çima hûn dixwazin ji her bajarekî 15 heta 20 ciwanan bibin? Di dawiyê de çi di plana we de heye? Armanca me destpêkê her kesek nûnertiya parêzgehekê dike da ku her tiştê ku dîtî ji xelkê xwe re bêje, ji civaka xwe re bêje. Armanca me ya duyem em tîmeka xwebexş in, em armanca me em dixwazin hejmareke zêde ya gencan tevlî xwe bikin. Yek ji armancê we ew e ku bi taybetî zarokên ku pêwîstiya xwe bi çareseriyê hebe hûn çareseriyê bo wan peyda bikin. Li ser çi bingehî hûn zarokan hildibijêrin? Ev yek ji destpêşxeriyên me ne li bajarê Dîwaniyê me du zarok hilbijartin ku ku hinekî kêm dibihîsin, baş nabihîsin. Tîmê xwest ku weke rewşeka mirovî her kesekî beşekî pereyan dan û piştre me li Bexdadê ji bo wan me semaek di guhê wan de çand û niha rewşa wan baş e û tevlî dibistanan jî bûn. Ti projeyên taybet. Heger tu derfetê bidî min, ez dixwazim rûniyê bixim ser mijarekê. Di heman demê de em beşdar dibin Xelkên weke me em çûne Hîşam Dehebî li Bexdayê, birêz Hîşam Dehebî li Dîwaniyê 1500 selikên xwarinê şandin Dîwaniyê, helweha otombîleke mezin ji cîhazên eleketrîkê şandin. Tîma Engîto berpirsê belavkirina wan bû li Dîwaniyê û li qezayên wê. Ti projeyên taybet li cem we hene ku hûn dixwazin li Helebce bi taybetî kar li ser bikin? Heta niha em li Helebçe hemahengkara me ye birêz Sara, Xwedê jê razî be, em hewl didin sibe em ê biçin Helebçayê. Em ê çendîn bernameyan çêbikin, çend destpêşxeriyan çêbikin da ku genc bêtir bi hev bigirin. Çi destpêşxerî herî zêde niha hûn li ser difikirin yan jî di plana we de hene? Em dixwazin bi hêviya Xwedê destpêşxeriyekê dibistana gencan li Helebçeyê li dar bixin. Ev destpêşxerî sala 2026 an, destpêka 2026 an, ev destpêşxeriya wê bihêle ku xurt bêtir ji nahiyekê ku avakirina aştiyê, axaftina li hember cemawer wê xurtan bihêz bike, em ê rahênanan pêşkêş bikin, kar hemûyê bê beramber be. Ti rêxistinek yan jî ti aliyên hikûmî li Iraqê pêşniyaz kirine li ser we ku alîkariya we bikin di aliyê darayî de? Mixabin ti perepêdan ji bo me nehatiye kirin. Piştevaniya me ya moralî dikin ji aliyê hikûmeta xwecihî ve bi taybet. Ofîsa Karûbarên Rêxistinan piştevaniya gencan dikin lê tenê piştgiriyeke manewî ye lê perepêdan bo me nehatiye kirin. Em hewl didin em hewl didin fînansê bi dest bixin lê heta niha hemû karê me xwebexşî ye. Te dît gor we dîmen gihîştine we, me bêhtir ji 2010 kes rahênan ji wan re pêşkêş kiriye di gelek şarezayan de. Destê we sax bî Kak Mihemed, hêviya serkeftinê jî ji bo we dixwazim. Bi xêr û silamet jî bigihên Helebce û demeke xweş li wî bajarî derbas bikin. Gelekî spas bo te Mihemed Ebûlhêl, Serokê Tîma Xwebexş ya Enkîdo ji Dîwaniyê. Spas ji bo we.